Êvar baş ji bo her kesî li me guhdar û temaşe dikin. Hêvîdar in ku xeleka îro bi daxwaza dilê we bê. Nîvana nîvanik bi me re amade, nîvanik herî dewlemend, jinik ciwan û dengxweş em bi xêrhatina ew vê nîvanê dikin. Êvar baş ji bo her kesên li me guhdar û temaşe dike ji xwe û guhevkara min e Roz anî ziman. Xelekeke nû her wiha li gel mêvaneke xwedan deng û hesteke xweş ji Jineke bi hestekî xweş stranan dibêje ji xelkê bajarê Hesekê ye ji xwe bernameya me yê Pêlê Resen jî îro em piştgirî we ne hêvîdar im ev xeleka me jî li gor xwestek û daxwaziya dilê we be em ê bi hev re bi xêrhatina mêvana xwe bikin û li hestê wên û dengê wênî xweş û bedew guhdar bikin Yara Ehmed tu bi xêr hatî. Wey ser serî ser çavê min xêra Xwedê li we be hûn sax bin. Spasiya we jî dikim we ev Wekû bêjim pesnê herî zêde we da. Ez bi we mezin dibim, bi gotinê we mezin dibim. Dema we jî xweş be, hemû temaşevan û guhdar jî baş bin. Spas ji ku we ev derfet da me, em bûne mêvanê we. Taybet bernamakî folklor, taybet ku li ser wê dimîne ser disekine. Ji ber ez zêde di bernama de zêde dernakim lê dema ku bernamekî gor dilê min be ser folklore diaxive, ser kultura kurdî. Rastî jî min qet negote na min got xwest ez bibim mêvanê we. Spas ji bo we. Em jî kêfxweş in û cihê şehnaziyê ji bo me yanî hunermendeke mîna te em bêjin îro bûye mêvana me her wiha jî dema xwe ji me re veqetandî ji bajarê Hesekê heta hatî bajarê Qamişlo destê te sax bê wey tu her hebê. Ji axaftinê bêtir destpêkê de em ê stranekê guhdar bikin dûv re em ê dest bi sohbeta xwe bikin. Belê destpêkê de em dixwazin strana Wekû me got bernamake filklor e. Em dixwazin destpêkê dengbêjiyekê de ya lawkê Metînî ya Gerebêtê Xaco. Belê, ev aya ji xwe ji çanda kurdî. Bêtirî xwe tê naskirin ev stran jî. Destan e ev. Destan e çîrokeke herî naskirî ye. Bi dengê Gerebêtê Xaco hatiye naskirin. Em dixwazin wê dest pê bikin. Lawkê Metînî. Wanîkê me şêxan û çûne mexlûbî şîxa û tawanîkê li kêlekî kurd e û keçik divê lê lê dayik heyranê û bişîne pê lawkê metînî delalî malê û bela ji nîvê şevan û pêşnê û bê nava xan û xetê min gerdenê û eger tê min dixwaze bila bê min bixwaze û tê min direvîne bila bê min birevîne. Heger narevîne sibê wê min birêkin hey lê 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 hey lê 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 delalê Feleka me xayîne ye wele me dixapîne min re naye no be hey no be. Lê dayayay kê ayayê heyranê kanî ke me şêxan û mîran li wî hemberî. Keçik divê dayik heyranê bişîne. Nepê lawkê me tînî delalî malê ye Bila ji nîvê şevan û pêşdê ye Bê nava xan û xetê min gerdenê ye Erê devê xwe têxe ye Boxazî qirikê ye Nava helî û mircan û morikê min rebenê ye Erê devê xwe têxe bin qulpê guharê min î Heyderî ey lê ayê lê ayê lê ayê lê lê hey lê lê ayê lê hey lê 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 ey delalê ay feleka me xayîne ye wele me dixapîne mirinaye no behey no be. Lê dayayikê heyranê kanîkê me şêxan û mîran çendî pirêzî Keçik dibê dayik heyranê bişîne pê lawkê metînî delalî malê Eger tê min dixwazi bila bê min bixwaze we tê min direvîne bila min birevîne ye. Min dibê ye bûkê me çûne şevirikê ye bûkê me mertalê birêzê ye Keçik dibê dayik heyranê ye bişîne pê lawkê metînî delalî malê ye Eger tê min dixwazi bila bê min bixwaze we tê min direvîne bila bê min birevîne. Eger narevîne sibê wê min biguhêzin ey lê ey lê ey lê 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 hey lê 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 hey lê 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 delalê ay feleka me xayîne ye wele me dixapîne mirinaye no be hey no be. Ê feleka me xayîn bi me re nayê. Dengê min in huner sax be ekîba muzîkê jî destê we jî sax be. Yara Ehmed. Tu bi xêr hatî. Bernama me te ronî dayî bi rengê xwe, bi dengê xwe yî çiyayî. Bi dîtina we bi hemû temaşevana jî em bi we ronî dibin hevala Newroz. Tu her hebê. Yara Ehmed em dixwazin Yara Ehmed ji nêz ve nas bikin. Yara Ehmed zêdetir ewqas dengê xweş û strana dibêjê lê zêdetir danakevê sahê. Çima Yara Ehmed zêdetir danakevê sahê? Yara Ehmed dixwaze gava xwe yekem bi çi rengî, bi çi şêwazê, bi çi qirikê, bi rengê çi strana dakeve sahê û mora xwe li hunerê bide. Belê ez destpêka xwe yî wekû hunera xwe wek te behs kir ez destpêka wê di mala me de birayê min yî mezin ji biçûkanî de yanî dilê wî sazê hebû taybet tembûr. Îca di malê malbata min bavê min piçekî di alî xwendinê de gelekî şidiya ye yanî û esabî ye yanî li hemberî her tiştî digot xwendin û ne tiştekî din. Dilê me çiya be xwendin bû. Îca birayê min li Sûrî li Dêrizorê dixwend. Tembûr li wê dera kirî û nanî malê ji tirsa. Hasil berî zanîngeh dixwend, berî xelas ke hate malê, tembûra xwe jî bi xwe re anî. Elmûm hind tembûr jî li malê bû. Bavê min jî hat mal, dî tembûrek li xurfê ye. A kî ye ev a kî ye? Kes kes newêre bêje a a a a me ye. Kes ji me newêribû a bêje a Behzad. Ji xwe her du biranê min ha li Elmanya silav ji we re heye. Kes newêre bêje a wî ye. Wela niza yek ji me jê re got ev ya Behzad e. Wela dey nekir. Me zanîngeh xelas kiribû. Îca piştre berî ku saz were malê min pir li dengê Mihemed Şêxo gudar dikir, li Seîd Yûsif, li Seîd Gabarî. Te dî kompîter hebû qurs bûn, giş kasetê wî bûn, îşê wî bûn, min ezber dikir. Îca wê çaxê birayê min ji min re got ku ev dengê. Tembûrê a ku tu lê gudar dikî Nemir Mihemed Şêxo dibêjî ev e. Di wê çaxê de dilê min gelekî wilo min xwest ino ez lê bidim. Hestin hebû derdiketin. Eyn wisa bû. Ji xwe ez û sê ribê hunermendê kurdî ku strana destpêkê Elimî ji xwe bûkê delalî bû. Em em wê me me lê da ez ser Elimî. Piştre yanî di warê dengbêjî ti carî ez neçûme wî warî. Heya salan jî ket em çûne koma em diçûne şahiya. Stranê min tevayî îqa bûn. Dengbêjî min ti carî nedigot. Ritmî bûn. Ritmî bûn. Heya 2021 wê çaxê em li mehelekê hebû carê min rîşê tembûrê bû têlê tembûrê bû min ji wê dera tanî. Wê çaxê min hevalê Cemalê Tîrêj dît silav gelekî jê re hene. Silavê me jî jê re. Yanî heya niha ez dibêjim Ew hişt ez têkevim warê dengbêjî te ji xwe wê çaxê moral ji xênî moral wê çaxê hişt û rê pêş te ve. Ji heya wê çaxê tu mamostê min nîne bû. Yanî min bi serê xwe ez diçûme min stran him min çê dikir him min distira. Yanî min ji xwe re wek bêjin min di hilbijart. Lê ew hişt ku dengê min ku dengê te li ser Fatima Salih Axa te dî min jê re stira ku dengê te li ser dengbêjiyê gelekî got tu çima nabêjî. Ew çaxeya di wê lehzê de tevî piştiyê me Fatimê stira û em bi Fatimê hatin naskirin. Wê çaxe ez nehketim. Ew jî debê qenata me bû anî. Erê a Rojava bû tê bîra min stranê welat. Erê ji xwe stranê welat bû wê çaxê bernamayî bû. Û wê çaxê bernama wî jî nû bû. Me ev stran got û piştre min nas kir ino mesela riya min ev e, riya hunera me re ev e. Îca weke te got rola huner dibê Kesên stranbêj yan hunermend eger vê riyê bigire dibê nas bike kultera wî çi ye, filklor wê çaxê min nas kir filklor çi ye, kulter çi ye, xel hunermendê me kevnar çi ji me re hiştin wekû hunereke zêrîn ji me re hiştin ku îro em keda wan em li ser şopa wan keda wan bînin ziman em stranê wan bêjin ji ber wê çaxê di demê zehmetiyê de bû em niha îcarê em Yanî mafê wan li ser me re heye ku em stranê wan bibêjin. Ez vê dibêjim. Yanî Newroz bêtirî xwe em dixwazin strana guhdar bikin. Ev derfet îro mêvana me ji Hesekê dayî rê hatî heya bajarê Qamişlo. Em ji axaftinê bêtir dixwazin strana guhdar bikin. Em ê stranek li herêma Mereşê heye. Straneke ew jî folklor e. Li herêma Mereşê em bêjin. Belê. Em guhdar bikin. Guhdar bikin. Çolan da mere, çolan dure, çiyan da mere. Dengê te li dinê. Çavê min in. Wey destê te saxbê, wey hestê te saxbê, wey tu her hebê. Yara Ehmed. Belê. Ji xwe ne tenê hunermendê mêvana me, her wiha jî pêşkêşvan e. Cara yekem di jiyana xwe de her wiha bernamakî hunerî pêşkêş dike. Em ê nas bikin gelo Yara Ehmed bêtirî xwe di hunerê de pêşketiye an jî di pêşkêşvaniyê de bêtirî xwe xwe dibîne wek Yara Ehmed. Yara Ehmed. Belê. Tu pêşkêşvan e, bernamakî hunerî, her wiha jî tu hunermend e. Wek Yara Ehmed te bêtirî xwe xwe di ku de dît? Wek pêşkêşvan an jî wek hunermend? Niha min gote destpêkê heya nêza yanî ji 2011 de 12 heya niha yanî nêza 10 13 14 xwestî sal bûne qediyane em di warê hunerê de bûn. Pêşkêşî min qet ne di bîra min de bû lê dema ji xwe em di ronahî de ne silav ji karmendê ronahî tevahî re Me xwest em bernamek hunerî çêkin lê min min nedigot ino ez ê têkevim wî warê ez xwe tê de bibînim. Lê piştre dema ku bernamek taybet hunerê û bi xwe tu kesayetekî stranbêj be ez bêm qey tê bi ser kevî. Di warê pêşkêşiyê de Ez bêm qey min cihê xwe baş girt. Ji ber him mêvan hunermend e, him amûr li dora min e, ez bi xwe strana dibêjim. Ez bêm qey liyaqî gorî min bû. Yanî nerîna te de yanî kesekî ku hunermend bê ji bo ku karîbê bernamakî pêşkêş bike. Ji xwe dûr nekeve. Dema ku hunermend bê jî ez dibêjim dibê bingeh ji bo pêşketina kar û xebatên wî nî biryara Niha ez bêm Ne her kesê pêşkêşvan jî meselen ku hunermend bî dibê pêşkeve. Gelek henin pêşkêşvan in, ne hunermend in lê cihê xwe lê wekû çandake wî baş heye, seqafeteke wî baş di hunerê de heye. Heya ku karibe vê bernameyê bi rê de bibe. Û ji xwe ku hunermend be ji xwe berê çandake wî heye, zaneye, kare vî karê hanê bi talî de bîne. Ez vê dibînim. Te xwe di ku de dît bêtirî xwe? Wala em ez mişkila me me zêde em di barê pêşkêşiyê de em nema me xeleka ku ji ber rewşên awarteyê ku Rojava çêbû nehişt em berdewam kin lê ez bêm qey min xwe min ê xwe tê de bidîtaba yanî dîsa ez dûrî karê xwe nediketim dîsa ew huner e ew hunermend in dîsa stran e dîsa ew coş û ew çand e. Ji bo karê te yê hunerî jî wê gavekî baş ba. Wê gavekî baş ba. Rast. Em strankê guhdar bikin ya ra te ji me re çi bêjî? Ew jî lawkê medenî. Ne law ew ji xwe dest pêkê me lawkê Metînî got ew ji xwe çîroka ke li hal e ev lawkê medenî ye. Em ê vê bibêjin. Ew jî ji çanda me ne Ew jî nan destan e van destan in vana. Belê. Bêguman yani çi stranê me nî dengbêjî gotên gotin destan in yani çîrokên wan hene. Ne piraniya wan. Niha dengbêjî dengbêjî bêtir bi sê merhele ye. Destan e, efsane, çîrok e. Yanî destan yê ku li îro roj ser erdê çêbû. Yanî mînaka weke bêjin Fatima Saliha Derwêşê Evdî lawkê Metînî lawkê Medenî. Efsan yanî him xeyalî ye û him jî Çîrokî ne. Yanî ew çîrok e na na ew destan e lê hinekî yê ku dengbêj gotiye yê dengbêj gotiye firek e ne weke te got ji xwe çîrok xeyalî ye. Em guhdar bikin. Lê mamo ez ê naçim rêka bajêrê medenê vê siharê mamo mîna li berwarî law Loy loy oy loy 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 Na wele ez ê naçim rêka bajêrê medenê bi darî dirî. Û keçika dibêjî losyaro Çima tu wê ji Xwedê natirsî bi hêla caniyê ew bi darê qamçiyê belgereka germa vê havînê ser serê çakî mala bavê min difirî law got Wezê Edlana û Ehmed Axayê kal danî me çîgava Dengê li êl û eşîr û urbanê mala bavê xwe bike wayî. Keçika dibêjî wê te kujin te mêrekî ji neferî barî te bajo. Ê varereka te dîre keçika divê neçe di deranî tu mêvanê binî te û. Hey lo lo Madenyo. Lê Edlanê gazî kirê siyaro bi Xwedê wez behsî te dikim naçime rêka bajêrê medenê bi darî tirî loy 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 oy loy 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 Keçika dibêjî lo siyaro Çima tu wê ji Xwedê natirsî bi hêla caniyê û bi darê qamçiyê belgereka germa vê havînê ser serê çakî mala bavê min difirî lawko Di destê te de qeften darê xencerê li kelekê li te zî virî te baş û ê vare rêka te dîre keçika divê neçe tu deranî tu mêvanê min î tew ey lolo madenyo. Heseno lo lavo neçe serê zinara Delalê lo lavo neçe serê zinara Heseno lo lavo neçe serê zinara Delalê lo lavo neçe serê zinara. Heseno lola wo swarê hespê rehwan Delalê lola wo swarê hespê rehwan Wey Heseno lola swarê hespê rehwan Delalê lola wo swarê hespê rehwan. Heseno lola wo bayê kur pir dijwar e Delalêm lola wo bayê kur pir dijwar e Ew Heseno lola wo berfa cihê dijwar e Delalêm lola wo berfa cihê dijwar e. Heseno lola wo xwediyê tîr û kevan e Delalêm lola wo xwediyê tîr û kevan e Heseno lola wo warê te mûş û wan e Delalêm lola wo warê te ax mûş û wan e. Tu her hebê deng li dinê bê. Dengê Maşallah ekîba muzîkê. Hestê te sax. Destê we sax. Dengê. Bawer bik dema got ew dengbêjî got her wiha jî ev strana resmî jî tê pê girêda. Ev girêdayî çanda Cezîra Botan, Aliyê Koçeratan, Silûpî, Çiyayê Cûdî mîna teyrekî baz em firiyan her wiha li ser bilindbûna Çiyayê Cûdî, bedewbûna wê, xwezaya wê, deşta Cezîra Botan, koçer destê te sax. Hunera resen ji wir derketiye ji dengbêjê wê yanî mîna Şakiro yê giş ji wê de re hatiye tu bawer bik. Destê te sax bê. Yara Ehmed te got huner bi xwe ji wir derketî. Hunera resen Wek li Rojavayê Kurdistanê Yara Ehmed wek jinek ciwan. Ew qas çewsandin, ew qas xewn û xeyalên her di her hestên dilê her jinekê de ma. Di şoreşa Rojava de wek jin Yara Ehmed û piranî jin destkeftiyên di nava serê hunerê çi destkeftî bi ser xistin yên tê de lawaz man. Pirsgirêk çi bî tê de lawaz man. Em dixwazin ji te bipirsin. Belê niha tim ez tişekî dibêjim hunermend yan jî kesên ku nû dest bi hunerê bike stranbêj be dibê girêdayî welatê xwe be. Girêdayî milet îro ro bi çi rewşê re derbas dibe. Yanî mîna meselen Rojavayê Kurdistanê yanî xelk Xelk li her derê dizanin di çi rewşê de derbas bû, taybet rewşa talî. Dibe kesên hunermend şînkaya welatê xwe, hêza wê, serokên wê bîne ser ziman, strana ser wan çêke, hem jî li ya dîtir jî hem li alî filklor û mîrasa kurdî yanî weke nifşê me kevnar. Ez behsa mîna Mihemed Arif dikim, Şakiro dikim, Kawîs Axa dikim, ev kesên me yê dengbêj Yê me kevnar Eyşe Şan wekû jin Meryem Xan. Ev kesana ku îro di salê zehmetî de ev huner ji me re hunera me zêrîn kirin, dibê îro ro em jî li ser li ser riya wan em ji nifşên ku piştî me werin em ji wan re jî stranan çêbikin, folklora xwe kurdî em zengîn bikin. Wekû yanî wekû min got di rewşa Rojavayê Kurdistanê yanî mesela mîna wexta Seda Tişinê çêbû me stran li ser wê gotin me me xwest em dengê miletê me yanî wekû min got milet bi êşê wê bi kêfa wê dibê tu wekû kesên stranbêj tu êşa wan yan jî kêfa wan tu bîne ser ziman. Dengê civakê ragihînin. Eyn wisa ye. Him jî mesela talî de rewşa Rojavayê Kurdistanê got bi nav û deng li her derê bela bû stran me ser wê çêkir. Yanî Ne tenê jin her kes. Niha huner li Rojavayê Kurdistanê hatiye pêş ketiye pir yanî peymangehê bilind çêbûne yê hunerê meahid çêbûne. Fetrakê baş yanî yê nifşê me yan jî ji me biçûktir hinekî winda mabûn lê niha li Rojava tişekî pir baş hatiye çêkirin. Ew ku min got peymangeh wan çêbûne ev giş li dora xwe hewandine wan fêrî mozîkê kirine wan fêrî Bi rengekî akademî, zanist. Yanî bawer bik dema behsa pêşkêşiyê kir, dema me pêşkêşî li Ronahî hinek hebûn rastî dengê wan pir xweş bûn. Cana me ji me ji wan dixwest me digot kamê wan bikin mêvan nedihiştin. Digot bihêlin heya ku bigê astekî baş êdî derkeve ser dikê. Ev çekî pir baş e li Rojava çêbûye. Dibêje dibêje yanî gor te got axaftinê te de got ew derfetin baş li pêşiya me hebûyî. Gelo hunermendê me ta kijan radeyê persifa ev kar û xebat û qehremaniya ku li Rojava hatî kirin, gelo hunermendê me bersivek baş dan an jî bi awayekî lawaz bû? Nerîna Yanî niha yanî em tevahî dibînin hunermendê Rojava ça kirin. Ne tenê Rojava, yê me Başûr, yê me Bakur stranên li ser Rojava çêkirin, yanî li vê rewşa talî ku çêbû Yanî piştgiriyek pir mezin da û bi taybet li Rojava yanî li hunergehê li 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 her hunermendên serbixwe yanî ez yek jî jê bû di mesela mîna me klîpek vê taliyê min weşand ya rext girêdan me li ser yanî ez bêm bersiveke pir baş hate kirin piştgiriyeke pir mezin ew moral da hêza xwe ez vê dibînim. Baş. Em stranekê bibîsin. Stranek min ez ti carî nabêjim strana filan ji ber hinek lawazî cana çê dibe dibêje ev stran ya filan min ez ê bêjim min ji devê kê girtiye min ji devê hunermendê me şivan girt dibêje gotinî wî awazê gelîrî ye dibêjin gul nexweş e. Ev stran yanî te Min jê girt. Min jê girt ji bo nebe pirsgirêk. Neca Lê ya mafê kê stran ya kê ez ez nixwe naxim. Baş em guhdar bikin. Eger hazir bin grûpa me. Dibêjin gul nexweş e wey gulî zera Dibêjin gul nexweş e wey gul ez. Çavêm here were wey gul wey gul wey gulî zer. Derdêm yek bûn te kir 100,000 we ji vî canê xwe bûme bêzar. Ax derdêm yek bûn te kir 100,000 we ji vî canê xwe bûme bêzar. Gula min bê evîn e wey gulevîn Gula min gulavîn e wey gulevîn Ez bûm mem ew bû zîn e wey gul wey gul wey gulî zer. Derdêm yek bûn te kir 100,000 ez ji vî canê xwe bûme bêzar. Derdêm yek bûn te kir 100,000 ez ji vî canê xwe bûm bêzar. Destê te saxê. Tu her hebî mamoste. Destê te saxê, dengê te li dunê bê. Wey sabra. Em îro gelekî kêfxweş in. Gelekî kêfxweş in. Jinek ciwan û biye mêvanê vê vê bernameyê em gelek kêfxweş in. Bêguman yanî ez bêjim çand û hunera kurdî bi taybet dengbêjî ez bêjim ne stranê nûjen em bêjin. Stranê ritmî her kes dikarê bêjê lê ez dibêjim dengbêjî her kes nikarê bêjê. Ew hestekî taybet jêr divabê an jî dengekî cuda jêr divabê. Jin û çand û huner em bêjin. Tişta bala min kişand ya ra em bêjin stranê me nî dengbêjî bi giştî em bêjin Derwêşê Ebdî em bêjin Ceberiyê Mîrê Hekarya her wiha a Lawkê Metinî te got em bêjin bi sedan stran jinan gotî. Bi devkê xwe bi devik gotine yanî ê go ew stran parastiyê her wiha jî bi şêwazekî xweş gotî tim jinê gotî. Derwêşê Ebdî jin dibêjî. Dibêjê. Sedem heye ji re. Cemberî Mîrê Hekarya jin dibêjê. Mesela mînak Lawkê Metînî ew dibêjê. Gelo sedem çi? Çima ne ne mêr gotiye bêjê? Niha destpêkê wekû te gote hunera kurdî bêtir kes nikare ritim bêje dengbêjî. Ji xwe dengbêjî em dizanin ji lorîkê dayika hatine. Dengbêjî ji vir e hatiye. Wekû te behs kir te gote bi dengê jinê hatiye. Ji ber ev stranana yanî mîna Fatima Salih Axa, Derwêşê Ebdî, Jin bi xwe davêje ser. Yanî niha ku yek zilam bibêje ez bawer nakim têkeve wê hestê ku jin bibêjî. Jin dema ku meselen Fatima Salih Axa dema bi cêriya xwe re diaxive, dema pesnê Mihemed dide û pesnê xweşikbûna wî û te dî tu dî tiliyê weke mûmê qelemê û te dî behs pesnê wî dide. Yanî ku zilam pesn bide ez nakevim têkeve wê hestê hanî. Jin bi xwe Dema stran bi dengê jinê bêje wekû têkeve wê yanî şanoya hanê ez bawer dikim ew hestê pir mezin dide. Yanî tu dibêjî tu dibêjî heger stran go bi devkî jina gotibê diva bê hunermenda jin bêjê wê bêtir hestê wê yanî em karê mafê wê bidê. Bêtir em pê teqewîd nebûne gelek hunermendê me hene yanî ana lawkê Cembelî Mîrê Hekarî ne jin dibêje. Berê. Gerebêtê Xaco ez bawer dikim ew dibê. Gerebêtê Xaco her wiha gelek hunermenda got. Lê ku dengê jina bihata gotin ez bawer dikim wê hîn xweştir ba, bihestir ba. Ez welê dibînim. Ji bo parastina çand, çanda kurdî bi taybet dengbêjî. Gelo em di Rojavayê Kurdistanê bêguman şoreşekê derbas dibûn li ser hemû astan em bêjin. Lê ji bo parastina dengbêjiyê û çanda me yê resen. Gelo gavin baş hatin avêtin an na? Pirsek gelekî baş e. Ez dixwazim di vê mijarê mersela parastina hunera kurdî. Yanî min got destpêkê min ji hevala Newroz jî re got huner baş pêş ketiye. Yanî me got peymangeh çêbûne ev huner yanî kesên nû hatî li xwe vehewandine. Lê tiştek heye em jê ditirsin ku teadiyekê li hunerê bike. Stranên bi zekayê stînaî çêdibin. Pirsgirêkek pir mezin hatiye. Yanî berî demeke em naxwazin nav bikin lê stran bi zeka stînaî xuya ye. Rihê hunerê dive. Amûrên ne kurdî bin ne tê de bin ew rihê hestê me ku em li ser mezin bûne ew rihê hanê jê tê kirin. Yanî em ji vê me jê çêkirî em bêjin. Ev rastî nexweşî ye ve ya. Û yanî pirsgirêka herî mezin hunermendên naskirî ne. Ev tişta bi kar tînin. Ez bêm qey tehdek pir mezin li hunerê dike. Em li xwe vegerin, li hunera xwe, li kultura xwe xelkê me kevin. Yanî Mihemed Arif tembûreke wî tenê bû û dengê wî bû. Heya riya îro em yanî ji biçûkê me heya mezinê me em lê guhdar dikin. Û 100 sal dijî têne guhdar. Û 100 sal dijî. Lê îro stranên demkî û taybet Zeka Sînay bandora wê gelekî wê lê bê. Ez hêvî me ku em li ser wê riyê nemeşin. Ji xwe heya niha em baş diparastin lê em di vê riyê nerin baştir e. Baş e em guhdar bikin. Ya rehme ji xwe ji axaftinê bêtir em bêtirî xwe dixwazin strana guhdar bikin. Îro ev derfeta giranbuha dema xwe te dayê me, te ji Hesekê dayê rê heya vê dekê. Te ji me re çi bêjî? Dengbêjiyeke ew jî, ew jî ji folklorê kurdî me bi dengê Veyrûşa guhdar kiriye. Mewala Sîsilê. Guhdar bikin. Her. Wî dehayê Wî dehayê wî dehayê wî dehayê wî dehayê Sîsilê digo melîsê lê dayê dayikê bila kezêm li tev gula be Ketiye Diyarbekira zaca bedeve hele meyzeke ca bazara deşta Mûşê Qaymeqamo Şakir me dîsa dewleta newere loy. Ma qudê berde qurbanê were û dêrûnê çawa Pepûkê zarkê kurê bava eskerê Îbrahîm Hac Abdullah Melewî şev Bihata serî da mala bavê min jê re jor da dilê min lê dayê Wî de hayê wî de hayê wî de hayê wî de hayê. Bê dibê Bişarê gozî go hemû lawo kalekî kala newire derê Mal xirab o dibê kalekî kala newire derê Ax bi devê hemû go bişare wezê zalimekî kalekî kala newire derê. Wez qilîmê bênderim bi şar û rabe sibê nava nîvre wê vara were derî Wî de hayê wî de hayê wî de hayê wî de hayê. Wey tu her hebê. Wey tu her hebê. Dengbêjî çi qasî hest e. Çi qasî xweş e. Çi qasî bi hest e. Tiştekî ecêb, tiştekî ecêb. Ev hest ji ku anî mamoste? Ji ku anî niya? Bawer bik yanî weke min got kesê min î kevnar tevlî wan zehmetiya Tiştekî ecêb li ba we hebû, îrade hebû, dixwestin tiştekî ji nifşê me re amade bikin. Yanî hestekî rastî pir cuda ye. Em anan çiqasî em wekû em wekû wan bêjin lê wekû hest em nagên hestê wan. Ji ber ku wan rewş jiyan kir. Wisa ye. Yara Ehmed em gelek kêfxweş in ku îro Dengê resen stra mewalên destanên ku îro zindî dibin bi dengekê bi dengê ciwanê dime em gelek kêfxweş in. Lê em mafê ciwanan jî nexin. Yara Ehmed çend berhemê wên hene, çend stran wê tomar kirine bi dengê xwe û pêşkêşî civaka xwe kirine. Belê, destpêkê dema me Fatimê got, min hewlekî da ku ez tişekî ji filklorê me kurdî ez bikime wekû klîpekî. Klîpa ewilî ku min çêkir ya Ehmedê Mala Mûsa bû, ew jî distanekê pir naskirî ye. Ew û piştre tedî ew strana Keleşo bû, min wê kire klîp. Lê piştre te dî weke me me destpêkê de got di rewşa Rojavayê Kurdistanê bi gelek tiştan re derbas bû. Di rewşên awarte de mîna mesela seda Tişrînê, berxwedana seda Tişrînê heya îro ro em ji bîr nakin. Me stran li ser çêkir. Yanî rewş wisa bû. Hem di rewşa talî de jî li Hesekê me stranek bi navê Rext girêda. Hem li ser Newrozê jî min çêkir. Yanî bi temamî yê tomarkirî çar stranê tomarkirî me derxistin vana. Dengbêjî bes dengê te. Dengbêjî weya ji xwe neya min bû bes her sê stranê dîtir ji awazê min bû û gotinê bavê min. Strana talî a. Bavê te helbestvan? Bi awayekî fermî an çawa? Fermî lê li malê yanî nêza 78 helbestî wî hene lê nekiriye kitêb tenê nivîsa bi destî wî ye. Sohbeta min bavê min jî gelekî xweş e derbarê. Diriya bernameyê ji xwe silavek taybet. Îro ev jineke bedew, ev nifşekî bedew îro ji xwe bûyî mêvanê bernama me. Em jê dibêjin destê te sax be, hestê te sax be. Wey tu here. Ew dibêje dibêje yê şanslî ji nava we tu ye ji ber netewî nedihişt ji bo xwendinê nedihişt lê niha wela îwî dîte û te'dîya li xwendinê nedikir. Min hişte ser vê riyê û piştgirêk pirî mezin ne tenê ew dayika min malbata min tevahî. Îcarê em bînin ser stranê bavê me yanî sohbeta me çawa ji alî hunerê re xweş e ji ber ez çi jê bixwazim ji min re navêne. Yanî gelek mesele mînak helbestvan henin tu nikarî ji we re bêje em bi vî hawî dixwazim belkî Divê hêlê de yanî bêtirî xwe Ama bavê me em vê gotinê rajênê em vê cumlê lê îdafe vê hevokê rajênê yanî em wisa ne. Îcarê ji gotinî wî Û awazê min nêza heşt stranê min henin ne tomarkirî ne ew jî yanî him di rewşa rojava û him jî di aliyê madiyet wê çaxê min nikarîbû lê niha em tiştin qey dikin hewl didin hewl didin ku em tiştên derxînin. Ev strana mîtalî ya rext girêdan ji gotinê min bûn. Cara yekem ez te re behsa vê stranê bikim bê min bi çi awayî danî. Belê kurtasî. Na na ez te re behsa ew çîrok giş kurtî ye. Em di rewşa talî ya Hesekê çêbûn em di Hîsarê de bûn. Malbata me min mala birayê xwe bûn. Em nêza 15 kesa tev zarokan em di hundirê wê xurfê de bûn. Yanî min xwe da alîkê cara yekem gotin bi min re tên. Tu carî min gotinê awaza yanî wekû stran min danenî. Piştî min gotin xilas kir di nava wê qerebalixê de. Ji min pirsîn got te çi got di nava me de tu çawa ev te ev gotin danî? Vê qerebalixê de. Qale min got rewşa we min xistiyê rewşa şer e. Min got rewşa qerebalixa we wekû ez li şer im. Bawer bikin. Heya min ev gotin danî ew jî ji xwe awaza min bû min tomar kir. Destê te sax. Wey sax be serkeftinê ji te re dixwazim. Ew jî stranekî ji Bakur, ew jî ji folklorê Bakur e. Bi dengê jinekî ye. Em bêjin. Ev mewal an çawa? Na na strana ritmî. Strana ritmî. Berê. birin salê min kes nebîne halê min Gurbet birin salê min kes nebîne halê min Bî sewdayî ez xwarim şewitandiye mala min Bî sewdayî ez xwarim şewitandiye mala min Here lê lê kal bûme yexyar bûme lal bûme Rokê şemsê min ketî bê rokê nel mal bûme Bê rokê nel mal bûme Here lê lê kal bûme yexyar bûme lal bûme Nazlı hate mala me wê rojê nel mal bûme Wê rojê nel mal bûme. Ez gurbetê kartine tenê mame yartine Ez gurbetê kartine tenê mame yartine Bî sewdayî ez xwarim kes nediye kesine Bî sewdayî ez xwarim kes nediye kesine Here lê lê kal bûme yextiyar bûme lal bûme Rokê şemsê min kenî vê rojê nel mal bûme Vê rojê nel mal bûme Here lê lê kal bûme yextiyar bûme lal bûme Nazlı hate mala me wê rokê nel mal bûme Wê rokê nel mal bûme. Aho ha wala îro tu nel mal. Dengê te Îro te sax be. bêdirê. Destê we sax be, destê kêma muzîkê sax be. Destê te sax be. Te xeleka me ronî kir. Grûpa me nî muzîkê destê we sax be, hestê we sax be. Hevalê me nî kontrolê destê wan sax be, hestê wan sax be. Kedeke hêja dikin bi rastî. Newroz destê te jî sax be. Destê we teva jî sax be, destê ekîba muzîkê hemû karmendên Rojava TV destê wan sax be, yê kemîra yê li ser rê jî disekinin destê we tevayî sax be. Ez spasiya we jî dikim. Em bûne mêvanê we, sohbetek xweş gelekî xweş me bi hev re qedand. Bernameyeke pir pîroz e, hêviya serkeftinê ji we re dikim. Bêguman bi kesên wek we dema ku di bernameyê de hazir dibin jî bernama me bi ronî dibe her wiha jî em bêtir jî moralê xwe ji we digirin. Em ê em ê Ez dixwazim pirseke pirsa dawî dengê helwesta Yara Ehmed helwesta banga te ji bo ciwana te tiştin xweş gotin ji bo zeka mustena ji bo qirika kurdî banga te ji bo ciwana çawa berê xwe bidin qirika kurdî. Niha ez ti carî nabêjim ez çi ji wa re dibêjim ji ber min dubare jî got niha dîsa dibêjim li Rojava wan baş hewandine peymangeh û him hîl yanî bêjin Hîlala Zêrîn Gul Hesekê û li her derî çêbûne meahidên mozîkî çêbûne mamosteyê mozîkê gelekî zane çêbûne wan baş hewandine wan fêrî Folklor kirine. Ji ber min ji te re got fetrake baş hunermendên me rastî winda bûbûn. Amûrên meselen yên xerbî dixistinê yanî dûrî hunerê piçekî ketin lê niha ez bawer dikim em bi gavekî baş tên. Ez tiştekî nabê ji ber ez dibêm qey ez divê el wan guhdar bikim ne ew li min guhdar bikin. Em di roja ve em rewşek gelekî baş di alî hunerê de gelekî pêşketî em diçin. Ez dîsa dibêjim li hunera xwe vegerin ji ber mirov li ser koka xwe şîn didê. Em spasiya mamoste Cemal Tîrê jî dikin. Ciwanek ciwanek wek Yar Ehmed berê wê dayî. Warê dengbêjiyê de ez tim dibêjim fedla wî heya niha li min e. Ez tim qala wî dikim. Em jî diriya bernameyê silavekî taybet jî dişînin bi rastî kedeke hêja dike her wiha jî bernamakî gelekî bedew li ser ekranê Rojava jî Ez dixwazim vê bêjim fedlî wî ne ser min tenê heye li ser gelek hunermend û stranbêjî yên û hatî û yê ku pê re bûn. Li ji ber yanî him bavê wî kesekî navdar e, helbestvanekî pir mezin e, ew hunermendekî e, Seydayê Tîrêj yanî. Fe ew huner xiste milî wî de ew jî bi salan bi 40 salan ez şanslî bûm ku min wî dît û hişte berê min bide riya rast. Ji ber ez jî weke nifşekî ez windayî bûm lê riya rast wî da ber me ez gelekî sipasiyayî dikim derbarê vê bernameyê de. Berê berê Newroz ji xwe em ber bi dawî tên em ê xatirê xwe ji bînerê xwe bixwazin û em ê bi dengê te jî xeleka xwe bi dawî bikin strana di rêzê de heger tiştek te hazir kiribê em ê Em ê bi dengê te strana xwe, em ê bernama xwe bi dawî bikin. Strana Stranek yek min ji koma berxwedan ez ber kiriye, Zeyneba min ew ez ê wê bibêjim. Em ê xatirê xwe ji bînera bixwazin û em ê bi dengê te xeleka xwe bi dawî bikin. Berê bînerên hêja ji xwe em tên dawiya xeleka xwe. Ta xelekeke nû her wiha li gel mêvaneke ezîz û hêja û dengxweş her roja înê saet nehê êvarên li ser ekranê Rojava li hêviya me bin, li benda me bin, hûn her şad bin. Hûn her şad û bextewar bin. Kerem kin. Zeyni, Zeyni, Zeynep.